بری تماشاوان هجال سر مجارین روجا و دمی باقفن هاجی مهوانی ما هیا حوالی ما یه روزنامه‌وان فیلم شک بمره حوال فیلم تو خیراتی برنامه ما صاحب زور سپاس صاحب حوال فیلم حوالی ما سید دوران 22 ایلون شهید بو تجربه نویسه که او به بیرانی حوال سید دوران نتنه روزنامه‌وان بو شورش کرده کی به سالان گو دنوا تفگر آزادی دجی خو گرفته بو تمام حوالی فیلم و چوا وی شورش کرده مازن وی روزنامه‌وانی جبوما شروع بکی سید دوران کی بو yani aslında rastiya xudahın insan nayın şuru bekirin yani Chopin peyko heştine bi tamamı vi dedi fam kirin dedi şuru bekirin şu min Seyit Evran cara yekem ser medya civakil ser medya dijital naskir dure be hatın çuyin amna başlı Kürdistan ile peyvendiye mil gel germ bu piştiko eshat me li medya haberin dest bi kar jikir peyvendi zedetir geriptir bu biraz tici her cari kutçime başur bekuluyu bigerim yani beku büyüre beme bahev ne mümkün kuluanda Rabbinim insan eki tek koşer bu bir yek kotine ki merhaba vece biraz tici be her havayı kuvve tek koşer bu luelat dema xandekar bulzanin gehe des karite koşeri kir rojnamavani luhur des pekir piştre bere xuda قادن آزاد وان درجی دنافته کشنا گرم ده به هر آوای جی گرد و دوره جی دست به روزنامه‌گریه کی دهی خورد کر یعنی روزنامه‌گریه هری خورد چی بو ده قادن شر در روزنامه‌گری دکر سید Evran و هر وها براستیجی yani کم insanın medvi varide mervdikare minak bide hafızaya kivi gelek xurte bu. Yani piri cara mesela serhin hurgiliyan pere dağıviyam yani ev tişte ku qat ne dahat biramı ku berim dahan cariyan xundi yam ditiye le yek nav ci behemu hurgiliyan ve Seyit Evran kaldı kir yani bikare xure pirgire day bu taybetmendiye kivi dinci bu yani çar beşin Kurdistan'ı لچار بشین کردستانی مرد دکار بیجه کو او آخا کو پیلاوایش سر درباس وی تونه بو لهمو جیان روشنات کردستان باکوری کردستان باشوری کردستان لروجاوای کردستان لهمو قادن گرم نوچه گیهانی کرده بو خبرنگاری کرده بو کامرای دستیوده بو قلمی دستیوده بو و gelek tiştancı teşhir kırı bu yani devi varideci birasti merv lazımı kalamaya kurt bine bir bir taybet mesela çeteynli Ali Devleti ve Kerkuk'etin kedikirin bir rengeki perverde divan o durdacı erişa siyaseteki nutkin beri avli acar bir desteğe bir kalemi Seyit Evran hatta teşhir kırın yani hurgulu yek bir delil hemiyan got birasti ev devleta Türk ku Musul'e derdora Musul'e taybet başikayı ev çeteyn ku Sünni perverde dikir u brengeki prani avancı şu tekli olan gelday şey bu başuri Kürdistan'ı disa eko avul car nefsan dvi varide lekolinin berfrah kiriyek juan Seyit Evran bu disa Rojavay Kürdistan'a heman tişti bir daha cara kir yani gerek çeteyn ku nihal Rojavay Kürdistan'ını em gava bahsavan dikin em dibêjin öso semao u çeteyn gireday devleta Türkiye evi çicar vi tişti ne dikir yani yeko nave hezan nave kesin ku wan brevet bit nave kesin ku tekli wan gel devlet edinre gel aliye dinre heye hemmiyan hurgulu yek dilifsan agahin berfreh da yani bayağı jibrasti devari rojnamegeriye de veka minake ki şu vek peyvadaviye jibejim yani ve minaka xo tane şura ne dehiş pricarajı de komin perverdeydi rojnamegerin juan perverde dikir u van hurgiliyanji hem o yeko jeret got yani ne tane de kada tekoşina geçti de her vaha de kada tekoşina çapameniya azat deji ki kadru kıymet bu birasti mukhabın pir zurçu yani نخوشی امجه زانه بوم چند سال taybet 3 salı dumayı
بنخوشی که گرام بو لیدی ساجی دبش کاری خو برند دا و سر کاری خو جیانا خوش دستا افجیش خو شهادته بگومان شهادته امگلک خبگیرین مخابن راستیه کی جیانیجی. بله. به وسیله جار کدیم و ببیر تنن حوالی فهم نهال باشوری کردستان پیش کتن هنه ایریش هنه هم دخوازن نکریم را باسا تابلو باشوری کردستانی بکه اتفاقات نوبرا پیدا که دولت آتک ده ایریشن دم داویه لدیجی دونرتیا کنه که دیسا ایریش ال سلیمانیه بیار دادگاه فدرال آد درباره انجمن پاریزگین باشور ده اف گشتی اف تابلو چی مرد بیجل باشوری کردستانی؟ Yani Başvuru Kürdistan'ı demek ki direce aluzi iki mezun heye. Rastici aluzi iki mezun heye. Sedema yekemin ya ve aluziyeci beri her tiştiyen bejin rayedarin, rebebrin Başvuru Kürdistan'ını kunha evji nemayı yani birasti berib kava bahsa rayedariye ki geçti ya Başvuru Kürdistan'ı ki mervne hakicid ki nuha parlamento nemayı. Beli. Yani çi biryarên parlamentoyu nikare bicive û biryareke bigre. Şu berêjî ev tişt dehan car bi mînak em dizanin lê ev car parlamento nemaye. û bi biryara dumahî êdî parêzgehê jî nemanî. Yani walî û meclisê bajaran jî nemanî. Yani bi rengekî dawayekî hukukî ya federal Iraqê binêrî ew jî nemaye. Em dikarin serhûrgiriyên jiyana gagayan bidin. Ji vê derfetekî istifade dikin, ji vê derfetê jî dagirkerî istifade dikin. Yani îro gava em êriş li rayedariya Başûrê Kurdistanê bi taybet li rêvebirên Partî Demokratîk Kurdistanê digirin, hinek kes wisa difikirin ku em neheqî dikin, ne neheqiye vê. Ev ya rastiyekî ye. Çima rastiyekî ye? Ew li wir valahî hiştine, piştî wê valahiyê jî her alozî zêdetir bûye, mezintir bûye. و جبر ویکی جبول سر حکم خود سر حکم بگیرن اف جار پشگیری جنیاری خود دارن پشگیری چاواج جنیاری خود دارن اف جا اشکره ایرول باشوری کردستان به تایبت او هرمین کوپارت دموکراتی کردستان لی دستلات داره تلید نری چند کی تایبت یا ترکاچه بویا بریا تلویزیون ها بریا kitaba biriya hünermenda yani ev hünermendi kurlu bakır. Çen hünermend bakır bana ödürüş. Türkiye bana ödürüş. Navi kaşo hünermenda. Kaşo hünermendi yani biraz tici kaşo hünermendi. Le $7,000 dedim muandarda ev çandeki lur çedike çandeki asim latife. El aliden Ali Abori ve neri hemud kanevan her tiştevan seri hayabini ev tişteyin Türkiye hatırı çekirin evananı yani bir Ali Abori ve giredayını Asya minci ya heri mühimci yani disacı merdikarı beje hatta radde ki vantıştana tek kabul kırın değil o biz her ikim set barege ileşkeri ya Türkiye luanderay İca sedem jid bejin ku hebuna pek kesedem aveyeki ev jine rastı yani başikayı pekike eş bokhode terişta musli yani çeteyin ku bahkav kadın me bahskir eku çeteyin musli eku çeteyin kerku ki perverde dikin li başikayı niş bo çivet işte dikin siber roje ger Türkiye luandera aluziye ki mezintir bibi dagir kirine ki berferettir bike ve wan çetayarlı hember Başûrê Kurdistanê jî hember Partî Demokratîk Kurdistan jî hember Yekîtîn İçtimai Kurdistan jî bikarbîne. İja ev alozî derfet dayî wan jî di ser de nakokiya herî mezin jî pirsgirêkê wan ê pirsgirêka Baxda ye. Bi Baxda re jî pirsgirêkê wan ê mezin heye. Yani nakokî her diçi jî mezintir dibe. Nakokî her diçi jî mezintir dibe. Sedemê yekemîn jî divir de tu partiyên Başûrê Kurdistanê bi taybet du partiyên sereke Partî Demokratîk Kurdistan û Yekîtîn İçtimai Kurdistan bi hev renin pirsgirêkên mezin navêna wan de her û nikarin pirsgirêkê xwe jî çareser bikin. Nikarin pirsgirêkê xwe jî çareser bikin. Îja divir de parlament dadgeha federal ya bilind ya Iraqê çend biryar stend lê biryara dumahî jî gelek balkêşe. Yani Naha usa dezanin ku dadgeha bilind bi serê xwe biryarekî stendiye na. Ne wisa? 2014 de hilbijartinên heremî çêbû. Meclis hatin hilbijartin. Ji bo 4 sala bû. Piştî 4 salan 2018 de diviya bu carekî din hilbijartinên heremî çêbin.
hilbijartinin heremi çê nekirin. Çima ew her du partîna kokî navwan de hebû bi hev nekirin. Partiyên din jî ne dikarîbûn serwan zext deynin. Çê nebû. 2019 de Parlamentoya Kurdistanê civiya biryarek isten bi awayekî bêdem. Hilbijartin talok kir û got ew meclis dikarin karûbarê xwe bimeşînin. Biryarekî wisa girt. Piştre partiyekî Kurd Nifşanû. Nifşanû serî li dadgeha bilind ya Iraqê da bi gor destura bingehîn ya Iraqê jî, bi gor destura bingehîn ya federal jî ev mafyayê heye. Serveyekê vê biryara stend. Yani partiyekî Kurd serî li parlament dadgehê da çi biryar stendiye dibêje ku bi gor destura bingehîn mafekî wisa tuneye hilbijartinên heremî gere werin çêkirin, bi gor hilbijartinên heremî jî meclisên nû, parêzgehên waliyên nû werin. Çi kirin? Vê tişta nekirin û ser de jî QDP tiştekî din jî kir Parti Demokratîk Kurdistan. Piştî waliyên nû hil nebijart, yan jî meclisên nû hil nebijart, ewana bêdem dan dom kirin, du waliyên dihok û hewlêr guherandin. Hewlêr Umît Xoşnavê, dihok jî Alî Teter e. Alî Teter jî û Umît Xoşnav jî bi rastî jî gava tu axaftinê wan li kiryarê wan tiştê wan dinêrî yani wan û rayedarên dewleta Tirk nikarî ji hev cuda bikî. Heman zimanî de axivin. Heman zimanî de axivin. Yani bi her awayî ve pişkiriya dewleta Tirk dikin îja lûr. Pişkirêka herî mezin çi ye? Vê rojê Cabariya war eşkere got. Ev berê pêşmergeyekî qedîm e bi navû dengê li Başûrê Kurdistanê. Got ku li Başûrê Kurdistanê li her derê sîxûr hene. Ji bo çi sîxûr hene? Çawa dikarin pêşîr va sîxûriyê? Rayedar derfet didin wan sîxûr hinde hene. Niha mesela li rastî ji Başûrê Kurdistanê hem kriza aborî hem jî kriza sîyasî her çê kurtir dibe. Her çê êrişên wek te gotî sîxûrî tê nekirin ne tenê careyekem ku li dijî kenekê êrişek pêk hat hevalê medenîstê de şehîd bû ne tenê wek êdîn dihan şoreşker dihan welat parêz li Başûrê Kurdistanê bi destê van sîxûran hatine şehîd xistin. Helwesteke çawa dikarî pêşî van êrişên terorîstî bigire. Ya rastî demê de vê êrişa dawî de hin rayedarên Iraqê û hin aliyê yenekê de dengek derket. Lêbelê têr nake. Pêwîstî bi çi heye? Yani pêwîstî berî her tiştî lehevkirin heye. Lehevkirina siyasî ya Başûrê Kurdistanê yani em dev jî yedina berdin eger pêşeroja xwe difikirin. Bi rastî jî eger pêşeroja xwe difikirin li Başûrê Kurdistanê divê hemû alî pêk ve bi awayekî stratejîk biryarên nû bigirin. Ji bo vê yekê jî bi her awayî ve têkiliyê xwe qirêj hemû têkiliyan nabêjim yani bêguman mirov têkiliyê xwe bi her kesî re dikare bidomîne. Fakat ew têkiliyên qirêj ku derfet didin êyarê Kurda gere paqij bikin. Yani ew têkiliyana ji holê rakin. Her wiha li hember Iraqê jî, li hember Bexdayê jî divê helwestekî yekdeng bigirin. Niha mesela em qet lêhayî nabin ama piskirêka herî mezin siberoj Kerkûk e. Gavekî avêtin lê li ciyekî dansekin andin. Li Kerkûk niha hilbijartinekî çêbe mümkün e ku Kerkûk di hilbijartinê de ji alî Kurda jî neyê qezenc kirin. Çima Kurd bi hev nakin. O hemû aliyên din yên Kerkûkê bi taybet Türkmenên ku li gel Tirkiye gava davêjin ji hevdû îstîfade dikin. Yani ji vê derfetê îstîfade dikin. Ji bo pêşeroja Kerkûkê xeterekî herî mezin ku Kurd dibêjine ku Kerkûk dilê Kurdistanê. Madem dilê Kurdistanê çima ji bo dilê Kurdistanê bi hev nakin. Siberoj ji bo Şengalê jî heman xeter heye. Rêyekî nû dixwazin ji Basrayê vekin heta ji ser Tirkiye derbas bikin. Lê ew rêya jî dixwazin hin heremên Başûrê Kurdistanê dagir bikin li gel Iraqê ji ber ku em nahiya hemû rê jî bigirin destê xwe her wiha Kurda ji wê projeyê bêpar bikin. û divir de jî para herî mezin ya Parti Demokratîk Kurdistanê yani ev tişta jî xeterekî mezin e û ev xetera jî gava pêk were xetera herî mezin jî li ser Şengalê çê dibe. Lê hember vê yekê jî tu tiştek behevre nakin. Ji bo vê yekê divê aliyên siyasî vê xetera bibînin gor vê yekê gavan bavêjin ya herî dumahî jî helwesta gele.
yani em jî helwesta gel belkî wisa têzanîn ku çi helwestekî xurt nîşan nadin ne wisa ye her ku alozî mezin dibe çi qas xirabî li wir mezin bijî ew qas helwestekî şoreşgerane jî derdikeve holê yani gel niha bi hemû awayê xwe ve eciz em bu an re xeber didin sohbet dikin rayî ramanê wan hildigirin bi rastî jî gel ecize fakat ji bo ku ev ecizî bi ser keve ji bo ku ev ecizî bi ser keve dibe aliyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê li hember dagirkeran helwest bigirin û rêya lihevkirinê vekin. Rêya lihevkirinê vekin eger ev çê nebe xeter her diçi mezintir dibe. Yani îro li destê Kurda em çiqas dibêjin ji bo pêşiyê xeter hen jî ew qas jî şanseyê ku bi destkeftiyên gelek mezintir Rojev tam bi gor dilê Kurda biguherî. Yani her du nav hevdeyê lê ji bo vê yekê jî helwestekî siyasî, helwestekî şoreşgerane pêwîst e mixabin di vî warî de hên pirsgirêkên mezin hene. Di demeke wisa got êrişên dijwar li dijî Kurdan her derê têne kirin de heyeteke ji Kongreya Neteviya Kurdistanê kenekê li Amerîkayê li Washingtonê ye. Carayê keme got dasteke wisa bilind e keneke van hevîtinan pêk têne. Wataya wê çi ye lazim e mirov çawa vê van hevîtinan binirxîne? Tiştê ku gavkadin got bî ve yekser girêdayî yani got ya her çi qas xeterên mezin hebe jî ew qas jî mümkün e ku destkeftiyên nû çêbin. Bi rastî jî ev gelek mühim e. Niha em dizanin êdî pirsgirêka Kurd ne pirsgirêkekî heremî ye. Yani tena serê xwe ji bo herêmekê em nabêjin ev pirsgirêk wî herêmê girê bide. Pirsgirêka Kurd bi taybet li rojhilata navîn derketiye holê û pirsgirêka hemû cîhanê. Çawa ya hemû cîhanê divir de 2012 şoreşa Rojavayê Kurdistanê em qet ji bîra xwe nebin. Piştî 2014 berxwedana Kobanî serkeftina şervanên Kurd li Kobanê û pişt re damezrandina qesede û têkbirina Daişê. Têkbirina Daişê damezrandina qesede her wiha tiştekî berfirehtir jî çêkir. Hemû aliyên PKK'ên Rojavayê Kurdistanê pêk ve hêzekî leşkerî damezrandin û gelek destskeftiyan jî destxistin û her wiha rêxistinekî tundrev terörist wek Daişê ji holê rakirin. Evana hemû ji bo pêşerojê destkeftiyên mezinin îja ev hevdîtina gel kenekeyê li Amerîkayê hatiye kirin jî ez wek şexsekî encama van destskeftinan dibînim. Yani eger ew destskeftinên li Rojavayê Kurdistanê bi vî awayî bi hemû şikl û rengê xwe ve li ber cîhanê berbiçav nebana bêguman îro hevdîtinên bi vî rengî jî nedibû. Fakat li hember vê yekê êriş jî hene. Yani dewleta Tirk van tiştena dibîne ji bo vê yekê jî Kurd carekî din nikaribin diya xwe ji bo diya xwe bibînin bi hemû awayî ve her tiştê xirab dikin. Fakat li hember vê yekê jî li Amerîkayê hevdîtinên bi vî rengî çêbû. Ji xwe têkiliyên leşkerî bi rengekî li Rojavayê Kurdistanê li gel qesedeyê çêbû. Ev ya jî îca diyar dike ku bi taybet têkiliyên siyasî li gel Bakurê Kurdistanê yani li gel Rojavayê Kurdistanê biriya Meclisa Sûriya Demokratîk gelek car hevdîtinên wisa çêbû bû. Fakat ev ji bo Bakurê Kurdistanê jî pêngavekî mühim bi qenaata min. Tabii dûr de tiştê herî balkêş ye we yani divê em bal bikişînin wê yekê jî hemû cîhan jî û Amerîkayê jî hemû hevdîtinên fermî de ku heyeta keneke gel Wezareta Derveyî Welatiya Amerîkayê rûniştiye gel rayedarên NATO'yê rûniştiye gel gelek komên siyasî Amerîkayê re rûniştin û gelek lobyan re jî rûniştin hê jî hevdîtinên wan didomin. Fakat dûr de ya herî mühim jî ji bo yektî gazında dikin. Yani dibêjin Kurd di vî warî de nebihevrene. Hem dünya hem ew heyetên Kurd gel wan hevdîtin kirine. Ji bo wê yekê jî tabî keneke rêxistinekî gelek mühim e. Eger îro li Başûrê Kurdistanê hevalê denîz şehîd kiribin ji bo ku helwesta keneke li ser yektiya netewî xurt ji bo wê yekê şehîd kirine. Ja di vî warî de jî rastî pirsgirêka herî mezin jî yektiyekî xurt ya Kurda
navendeki stratejik ya Kurda ya hevbeş tüne divî warî de jî divê Kurd gavan bavêjin. Yani ez ne divê qenaatê de ku hemû rêxistinên Kurda pêk ve van gavan bavêjin. Ya herî baş ew e, lêgava ew nebe jî divê bi aqlekî stratejîk ya hevbeş Kurd bi hev re gavan bavêjin. Çünkü eger neyarê Kurda ser bikevin behsa qetlyamên herî mezin ku ji 1915 xirabtir jî dikin, evî aşkere jî dibêjin, divê Kurd derfet nedibê yekê. Saat xweş heval fêm. Em spas kirin ji ber tevlî minnet te wextê xwe ji me re veqetan. Tahatî stüdyoya me.